Grûpeke mezin ya koçberan ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji nava wan de hene, hewl dan sînorê di navbera Bêlarûsya û Polanda de derbas bikin, lê pasewanên sînor ên Polandî rê li wan girtin, neçar kirin ku vegerin. Şer derket, êrişî wan kirin. Dîmenan de hûn dibînin, di van dîmenan de de weke ku diyar dibe, pasewanên Polandî yên li ser sînor gazê jî li koçberan direşînin. Yek ji riyên koçberan ji bo gihiştina Ewropa riya Belarûsya Polanda ye. Koçberan koçberên ku derbas dibin mesela ji Tirkiyê derbas dibin xwe digihînin Belarûsya yan jî ji welatekî din diçin Belarûsya ji wir hewl didin derbasî Polanda bibin ji Polanda jî dixwazin biçin welatekî din ê Ewropa. Lê Gelekî asê ye ew sînor, gelek pasewan li wê derê hene. Ev nimûneya wê asebûnê ye. Hûn dibînin koçber di navbera sînorê Belarûsya û Polenda de asê mane, rastî êrişên hêzên Polandî tên. Her demê Polenda û welatên din yên Ewropa, Belarûsya û Rûsya tawanbar dikin, dibêjin ew rê li pêşiya koçberên neyasayî qaçax vedikin ku xwe bigihînin Polenda, ji wê derê jî derbasî Ewropa bibin. Ev e têl hene hûn dibînin, têlên sînor in. Têlên di navbera sînorê her du welatan de ne, Belarûsya û Polanda. Ev hêzên sînorî yên Polandî ne, nahêlin ku koçber derbas bibin. Careke din em ê biçin wê roketê nîşanî we bidin. Nefiriya temaşevanê nêja roketa NASA nefiriya. Çima nefiriya? Ji ber keş û hewa neguncaw bû. NASA ragihand ji ber neguncawbûna rewşa keş û hewayê wan firandina vê roketa NASA ku wê ber bi valabûna ezmanan ve bifiriya, rawestandin, paşxistin û heta demeke nediyar heta niha NASA nabêje ev roket wê kengî were firandin. Ev roketa baran heye li wê derê. NASA ragihand ku baran heye, keşwa we ne guncaw e, ne baş e yan jî ji ber ba ne ne li gora berjewendiya firandina vê roketê, ji ber rê yekê jî nehate firandin. Boeing Starliner bû wê ev roket hatiba firandin lê neçû. Îlyada Metîn û Loran Mihemed bi hev re maşûpeke gelekî ciwan çêkirine, bi hev re stranan dibêjin, dueteke, straneke folklorî ye li ser Hesen e temaşevanê nêja. Hesen û lo lawo neçe erdan bi tenê, reben û lo lawo neyar gelek in li dinê. Ev straneke gelêrî ya kurdî ye. Ilyada hunermendeke dengxweş e, xelka Bakurê Kurdistanê ye. Loran jî xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Qamişlo ye. Kesê ku ev stran amade kiriye muzîkjenekî naskirî ye, hêja ye, xelkê Başûrê Kurdistanê Helkewt Zahir e. Muhammed Karayî jî derhênerî kiriye, xweş çêkirine, min hez kir hûn jî lê temaşe bikin.